Derbas derbas. Kesê wê derdorê kom boş bike. Milet Bûyerekî ku 14 sal dewam dike îro li vir çareser dibe. Em jî ser navê fermandariya me em her du terefên ê vê bûyerê em wan spas dikin ji ber ku navdariya me qebûl kirin, ji ber ku em dawet kirin û ji ber ku îro ev silha qebûl dikin. Em hêvî ne ku bûyerê vî rengî êdî li Kobanê û li tevayî deverê me giştî dewam nekin, çê nebin. Çi bûyerê ku çê dibin birê silhê, birê navberê werin çareser kirin. Êdî mijarê xwînê, întîqamê tiştê wisa nên dewam kirin. Heval Mezlûm jî anî ser ziman. Ji gotinê sulhê, ji gotinê lihevkirinê, aştiyê xweştir tiştek tune, bi rûmettir tune. Hêvîdar im ev sulha di navberê her du gunda de, gundê me yê Civnê û gundê me yê Aşmê.